Li Tirkiye serokên partiyên siyasî opozisyonê dibêjin desthilat nikare bi awayekî birêk û pêk birêveberiya welat bike û bi vî awayî nîqaşên hilbijartinek pêşvext tînin rojevê. Nûnerên partiyên siyasî li Parlamentoya Tirkiye daxwaza hilbijartina pêşvext dinirxînin. Cîgirê serokê giştiyê Partiya Opozisyona Sereke CHP Ali Öztunç dibêje hilbijartina pêşvext ne daxwaza me ye ya gel e. Erken seçim talebi yurttaşların talebidir. Ev daxwaza me nîne, ev daxwaza gel e. Em daxwazên gel ji bo desthilat û şîrîkê wê yê biçûk re radigihînin û em ji wan re meydanê dixwazin. İradeya netewî hilbijartinê dixwaze. Divê demil dest em biçin hilbijartinekî pêşwext. Nexwe ji xînê hilbijartinê em nikarin pêşî li vê rewşa xirab bigirin. Parlamenterê Partiya Demokratîk a Gelan HDP'yê İzmîrê Murat Çepnî jî dibêje desthilatê êdî meşrûtiya xwe dorandiye û pêdivî bi hilbijartinek pêşwext heye. Bu iktidar bütün meşruiyetini kaybetmiştir. Desthilat rawabûna xwe jî dest daye. Li vî welatî êdî di her warî de tevlîhevî û alûzî heye. Em li gel daxwaza hilbijartinekî pêşwext li hemberî desthilatê daxwaza Tifaqa Demokrasiyê jî tinin ziman. Ji lûma jî divê hemû hêzên demokrasiyê bibin yek û her wiha hilbijartinekî pêşwext çê bibe. Li Aliyê din li parlamentoyê parlamenter tînin ziman ku desthilat di egera hilbijartinekê de dizane ku dê bitorîne ji loma jî hilbijartinê naxwaze. Li mezelên parlamentoyê tê axaftin ku hilbijartin herî zû di payîza ev salê de herî dereng jî di bihara sala pêşîn de dê verin birêvebirin.